şehadeta te em kêfxweş in, em tim dibêjin. Em tim dibêjin hey bav, rêka azadiyê te xwîn da hey berxwedan. Em ne poşman in got û guhayî kerwanê Mala Mistefayê Berzan, em ne poşman in. Bijî Kurd, bijî Kurdistan. Hevalan nava hûn û hunermendê ji bo îro beşek ji mêvanê me Omerî re xwe parçe helwestek min ji wa re pêşkêş kirî ev ji min ji bo we ye. Ez hêvîdar im dilê we bî. Bêomerî kî ne? Belê ez zanim Omerîna hatin ji rojhilat bi cî bûn li bakur. Hatin ji rojhilat bi cî bûn li bakur bi zilm û zorê û netewek kûr û dûr. Ji bo mafê Kurda parastin sînor li dijî Osmaniya qurban bûn bav û kur. Şoriş û serhildan wallah Omeriya gelek kir. Di nav dîroka gel de navê wan bûne pir. Baş baş. Hevalan Hawlo du hunermendên navdar, dengxweş, hunermendê hêja û delal Zuhêr Cemîl bi xêr hatî serçava û destxweşê tambûrê mamosta Welîd Cemîl. Ez hêvîdar im bi çend strana xweşiyê bixin di dilê we de wan xwe de ser ser û serçava. Kerem xwe.